Belê temaşevanên hêja hikûmeta nû ya Tirkiye dest bi kar dike îro wezîrên nû mazbateyên xwe yên wezariyê wergirtin, wezîrên kevin çûn wezîrên nû hatin. Ji derveyî du wezîran 15 wezîrên nû di hikûmeta nû ya Tirkiye de hatine bicîkirin. Em derbasî Diyarbekirê dibin, Mehmet Atay Yüksel, mafna şirovekarê siyasî ji stûdyoya me yê Diyarbekirê li gel min e. Silav bo te kekê Mihemed Ata. Kek Mihemed Ata du wezîrên berê ku mayî 15 wezîrên nû û cîgirê serokkomar jî ê nû. Em dikarin bêjin ku xwîneke nû, enerjiyeke nû ev kabîneya nû ya ku hatiye teşkîlkirin. Tu çawa dibîne? Silav ji bo we hemiyan weşana bi xêr. Bi rastî jî em tê digihîjin ku Tirkiye hewl dide ku di nav siyaseta cîhanê de bibe dewleteke xurt û mezin. Ji ber vê çendê jî divê Tirkiye di nav xwe de pirs û pirsgirêkên navxweyî zûtir çareser bike. Bi rastî jî rêya vê yekê ji destûrnameyeke nû derbas dibe. Ji ber vê çendiyê ku Wezîrê Dadê di daxuyaniya xwe de ragihand ku eke aliyên siyasî, hêlên siyasî li hev bikin ji bo destûrnameyeke nû, ev hêjayê gelê Tirkiyeyê ye. Yanî ev tê çi manê? Ev tê vê manê ku Tirkiye hewl dide ku hemû reng û dengên xwe di nav siyaseta Tirkiyeyê de, di nav rêveberî û îdareya Tirkiyeyê de bi cî bike. Wekî ku hûn jî dizanin aniha em li parlamento û meclîsa Tirkiyeyê dinêrin, di parlamentoyê de ji rastgiran heya çepgiran yanî ji rastgirên tûj û tund heya çepgirên tûj û tund di pergaleke Gelek berfireh di hemû deng û rengên siyasî yên Tirkiyeyê di nav parlamentoyê de cihê xwe girtine. Li ser 14 partiyên em bêjin cur bi cur niha li parlamentoyê em karin bêjin ku rengîne û dengîneyeke piralî heye. Jixwe ev jî dîsa nîşaneya dewleteke xurt, bi hêz û mezin e. Eke dewletek hemû rengên siyasî yên navxweyî di nav xwe de nehewîne, nikare li ser siyaseta cîhanê tu dawekî bike. Anha Tirkiye li ser siyaseta cîhanê hewl dide ku rêyeke nû bide ber xwe. Û dîsa em tê digihîjin ku anha Tirkiye sedsala xwe ya evvelîn dike xelas bike, biqedîne û derbazê sedsala xwe ya duyemîn bike û ev di vê derbazbûyînê de dixwaze ku Tirkiyeyeke nû înşa bike, Tirkiyeyeke nû ava bike. Hem li parlamentoyê em vê pirrengî û pirdengiyê dibînin, piralîtiyê dibînin û li hêla din jî em li kabîneyê dinêrin. Dîsa ev kabîne kabîneya sala 2002yan dîne bîra me. Wekî ku tê zanîn di sala 2002yan de AK Partî hî nû hatibû ser kar û bûbû desthilatdar, hikûmeta xwe ava kiribû. Kabîneya hikûmetê dîsa ji pir aliyan, ji pir rengan pêk hatibû. Dîsa piştî 21 salan dîsa bi pêşengî û rêveberiya AK Partiyê dîsa bi pêşengiya birêz Erdogan kabîneyeke nû ava bû û di vê kabîneyê de hema hema tu bêje hemû reng û dengên siyasî û nasnameyiyên Tirkiyeyê di vê kabîneyê de cî girt. Wekî ku we jî bilêv kir, di vê kabîneyê de 15 kes hatin guhertin û ev 15 kesî dîsa wekî min bilêv kir ji kesayetên curbicur pêk tên. Ev jî helbet li ser siyaseta Tirkiyeyê wê dengvedaneke musbet bide. Birêz Yüksel nuha destûra ku heyî ya Tirkiyeyê destûreke ji 12 Îlona 1980 ku kodetaya eskerî çêbû destûreke ji wê demê mayîne û rastiya Tirkiye. Gelo rastiya Tirkiye vê destûra ku di wê dema kudetaya eskerî de rûdayî û yanî nedatperweriyên gelek mezin li Tirkiye rû dan. Di sala 2020 de, 23yan de Tirkiye dikare bi destûreke wisa. bi rastî berdewam bike? Wekî mafnas ji te dipirsim. Belê fermo. Keko, bi rastî jî em gava bala xwe didin destûrnameya 1982 an em dibînin ku destûrnameyeke gelek berteng e. Yanî ev destûrname bi vê halê xwe yê heyî nikare hemû aliyên Tirkiyeyê hemêz bike, dorpêç bike, di xwe de bihewîne. Ji ber wê çendê êdî çarçoveya vê destûrnameyê em bi rehetî karin bêjin ku ji bo gelê ku li ser Tirkiyeyê dijîn êdî teng tê. Ji ber vê çendê ji bo Tirkiyeyê destûrnameyeke gelek berfireh û hemêzkar divê lazim e. Ji xwe jî anha bi awayeke fiîlî em tê digihêjin ku gelê ku li Tirkiyeyê digihêjin îradeya xwe di hilbijartinê de destnîşan dan. Destnîşanê em bêjin dewleta Tirkiyeyê, mantalîte û zîhniyeta Tirkiyeyê dan. Yanî gava berê min bilêv kir di parlamentoyê de anha 14 heb partî cihê xwe dagirtine û ev 14 heb partî jî ji aliyên cûrbicûr pêk tên. Yanî ji hêla rastkir heya çepkiran hemû rengên Tirkiyeyê di parlamentoyê de ne. Yanî bi awayeke fiîlî em karin bêjin ku Tirkiye anha di meclîsê de ye. Û anha ev bi awayeke fiîlî ye lê bi awayeke resmî jî li ser kaxizê jî divê êdî hewcedarî pê heye ku destûrnameyeke nû, rêziknameyeke nû bi rêgez û şêwazeke, terzeke nû êdî li ser siyaseta Tirkiyeyê ev tişt olan bide. Kekê Kekê Mihemed Ata niha Wezîrê Dadê belê Wezîrê Dadê destnîşan dike ku Tirkiye layiqî destûreke sivîl demokratîkî nû ye. Nuha hîn berî hilbijartinê Tifaqa Milet di belgenameya ku ji bo hilbijartinê de amade kiribû de, Tifaqa Milet destnîşan kiribû bi şeş partiyên xwe em bi xwe amade ne destûrek sivîl demokratîk li Tirkiye were pejirandin, were qebûlkirin. Gelo ev yek û rastiya meclisê jî ku te bi lêv kirî, Hesankariyan peyda dike ku destûreke sivîl demokratîk di meclisa Tirkiye de dê bikaribe derbas bibe. Keko, bi rastî niha bi tenê bi hewla Tifaqa Cumhur nabe ku destûrname bê guhertin. Ji ber ku ji bo guhertina destûrnameyê herî kêm divê di parlamentoyê de 360 heb parlamenter erê bikin, pesend bikin wê em bêjin guhertina destûrnameyê. Îro em dibînin ku Tifaqa Cumhur ji 322 heb parlamenteran pêk tê. Ji ber vê çendê divê Tifaqa Milet jî tifaqa yên ku di Parlamento de cî girti tifaqê din jî hewl bidin ku destûrnameyê bi hev re biguherîn. Anha Tifaqa Cumhur bi tenê bi hewla xwe, bi helwesta xwe nikare vê destûrnameyê biguherîne. Lê hewcedarî bi piştgiriya aliyên din jî heye. Lê îro ez bi qasê ku ez muşahede dikim, helbet ji bo destûrnameyeke berfireh, ji bo destûrnameyeke dorpêç, Kar û hemêzkar, helbet aliyên din jî wê piştgiriya vê hewlê bidin. Kekê Mihemed Ata nuha mijarek heye ku li gel Kurdan mijarek gelek giring e û di destûra Tirkiye di çend xalan de ev yek hatine ziman. Çar xal hene ê ku dibêjin ev xal di destûra Tirkiye de nabe were guhertin û Kurd jî hin ji van xalan li dijî hebûna xwe weke metirsiyekê dibînin. Gelo Tirkiye li gora bahweriya te destûra nû de amade ye ku wekî dewletekî demokratîk hebûna neteweyên din, hebûna miletên din bi nasnameyî di destûra xwe de qebûl bike? Keko bi vê yekê ji xwe hewce heye di serî de jî min got, aniha Tirkiye hewl dide ku bibe dewleteke cîhanî. Ji ber vê çendê jî divê pirs û pirsgirêkên xwe yên navxweyî çareser bike, hal bike, ji holê rake. Îro em tê digihêjin ku li Tirkiyeyê pirs û pirsgirêka herî mezin pirs pirsa Kurd bi xwe ye, yanî pirsa kurdewariyê ye. Ji ber vê çendê eke Tirkiye di wê daxwaza xwe ya dewleta cîhanî de. Eke ji dil e, divê di destê ewil, di serê ewil de pêşîn pirsa Kurd çareser bike. Eke pirsa Kurd çareser neke, rê li ber dewleta Tirkiyeyê venabe. Ji ber wê çendê pirsa Kurd jî li ser çi ava dibe, divê em li ser wê tiştê biaxivin. Pirsa Kurd wekî ku hûn jî we jî got anha di nav destûrnameya Tirkiyeyê de mixabin Kurd cihê xwe bi awayê nasnameyî nagirin. Bi nasnameya xwe Kurd di nav destûrnameyê de tune. Li hêla din dîsa ew heq û mafên xwezayî û tabîîyên Kurd jî dîsa di nav destûrnameya Tirkiyeyê de cihê xwe nagirin û di nav ne tenê bi destûrnameyê de di qanûn û rêziknameyên Tirkiyeyê de jî cihê xwe nagirin. Ji ber vê çendê pirsgirêka Kurd hê jî li rastê ye. Divê destê ewil di destûrnameyê de ev mesele bê çareserkirin. Yanî nasnameya Kurdan bi awayeke fermî di destûrnameyê de cî xwe bigire. Yek. A dudiyan jî divê hemû rêbendiyên li ber kurdewarî û kurd û kurdewariyê hene, divê bi awayê destûrnameyê ev rêbendî ji holê rabin. Yek ji wan bi zimanê dayikê perwerdehiya em bêjin zarokan e. Divê zimanê dayikê bi awayê fermî di destûrnameyê de cî xwe bigire. Û dîsa bi zimanê em bêjin dayikê zarok karibin perwerde bibin. A sêyem jî erdnîgariya Kurd divê bê nasandin. Anha em tê digihêjin ku erdnîgariya Kurd di resmiyetê de mixabin tune. Yanî Ne bajarên Kurdan, ne qezayên Kurdan, navçeyên Kurdan, ne gundên Kurdan, ne mezrayên Kurdan yanî hemû em bêjin Kurd nifûsa Kurd ku lê dijî navên wan di resmiyetê de tune. Ji ber vê çendê divê ev pirs jî ji holê rabe. Yanî Bi awayekî kurt ez karim vê yekê bêjim, meseleya Kurdan cûrbicûr e, ji cûrbicûr xalan pêk tê û di sala di sedsala duyemîn a Tirkiyeyê de divê ewil pirsa Kurd çareser bibe ku Tirkiye ew rêbendiyên xwe yên ku li ber in derbas bike. Spasiya te dikim kekê Mihemed Ata Yüksel mafnas ji studyoya me Diyarbekirê li gel min bû.